Ya çi eleqedarê me CHP Kemal Kılıçdaroğlu heye, çi Şimano heye. Zaten anlayışa wan, işleyişa wan ortayı zaten. Çi eleqedarê me ji wan heye? Ew bi xwe sîstemeke em ayrî ne, ew ayrî ne. Zaten tiştê hatî serê me, ev milletvekiliyê me yên di dûr de Selahedîn Başkan, hemû çik di rê wan de hatine. Zaten belli ne zaten. Dema wan de hatibûn. Dema wan de tabii ki ew qerara gostendin. Bi xwe got, got Kılıçdaroğlu got, Xwedê ez zanim got ne rastî jî ama ez ê bê ew erê. Yani ev ya ne şaştî ev ya. Êlê çima AK Partî vêga dîsa dixwaze Kılıçdaroğlu Yani ew ew ji li gor hesabê wan baş yani. Ji gor wan re baş e. Wala ji xwe ez zêde nixwazim dirêj bikim. Sîstemê bi xwe bila bi hev kevin yani. Dîktatora wan e dixwazin kê bixwazin ew ê wê bibînin. Way qayûma navêjin Belediye Kurdistanê. Ê wê derê jî awa dikin. Bi rêz Selahedîn ji viya çend sal berê wexta ku nehatibû girtin gotibû ji wana re ew ê dor werin we jî li ber vana destê xwe nekin paşila xwe. Serê xwe rakin lê îro her tiştê xweyandin bi awa dimeşînin dîktator. Kiliçdaroglû jî wek ew jî wek çawa wek Erdogan ew jî dîktatorekî ye. Yanî acaba ji bo kontrolkirinê. Bi fikrê dîktatoriyê dimeşe û aliyê de kemalîst e. Gorana wa dimeşin. Dikarin dixwazin car bi ser bikevin bi va hawa bi oyn û dek û bi boyn û deka wê werin car. Dek û dolaba werin. Tamam. Spas. Ez spas dikim roj baş. Ser çava roj baş. Yanî baweriya me ew e ku îhtimalek mezin dixwazin ku muhalefet zî dizayn bikin. Yanî li nava CHP de gewrandinek mezin hebûn li nava du sal sê salan de. Ev vê gewrandin jî aliyê AKP MHP de pir xweş nat dîtin û xwestin ku dîsa dizayn bikin û ji bo wî biryarek awa de. Yanî xwestin di bin kontrola wan de. Erê, yanî awa nîşan bide. Ê wisa bibe wê çi bibe? Ya beriya hilbijartinê yanî qala hilbijartinê dikin. Yanî dema xwe de çi bibe hilbijartin hêna du sal heye. Li awa nîşan de ku nava belkî heya salek de hilbijartinek nû dest pê bike. Dîploma Ekrem İmamoğlu ji xwe betal kirin. Paşê hat girtin. Paşê operasyonên siyasî li ser CHP hat meşandin. Anha zî dixwazin ku li giştiyê CHP'ê de gewrandinek aliyên xwe de çêbikin. Ji bo wî operasyonkê awa dest pê kir, em awa difikirin. Wala nefret dikim ha, oy nefret dikim ha. E qasa welat me oy da kî destên bişken min ne da kî. Çima? Çima nefret? Ev namusizî ev ya. Qayim tişkî baş e. Ha tu dibînî firotin e. Tu dibêjî ji bo CHP jî ne baş e. Bo kî dibe bile bibe. Demirtaş 20 sal berê nedigot. Hat jî û rabin ku mücadele bike. Ha viya çi ye? Eyn ne yek. Îro CHP sibe tu yê ferq hal vî hale miletê baş e bile tê de be ya. Ew ji de nerehet in. Oy nedayke rehet in. Heqê min tune jê re tişkî bêjim. Bila çavê miletê derxe. Ez dixwazim bila de ewil bila yê me geber bibe. Paşî bila ew ê din. Ez serkeftin serkeftin. 13 sal 13 hep seçim kaybetmiştir. Kılıçdaroğlu bile hendi dest berda bu da gencan. Mutlak mutlan ev ama ez karşıya yani Kılıçdaroğlu bile ne vere. Ew ê genç bila bê. Çima bila nê? Ya 13 seçimun da kir ya şedî bû 80 sal bes nine. Tenê mesele extiyarbûna wî ye. Ya extiyarbûnê heta na tiştê nekir. Hemî seçima onda kir. Yani hebi çözümek üretmiş nekir. De ji vir pê ve bila genç bê belki belki şunayı tekin genç siyaset olarak xwe yetiştirmiş ki şunayı da belki başka çeşit bikin belki projek çizmiş kin Qebûl bikin boy me zî boy mileta hemiya zî belkî xêr be. Di dema Kiliçdaroğlu ser CHP'ê bû Selahattin Demirtaş yad girtin. Ez zanim wê çiqa wî ek nekira oy nekira ne doqilmaziya ra nedibû kî. Loma ez qarşî me. Law zî zanê paşê pay Özgür Özel rabû özrê xwest ji wan özrê xwest ama mêrik bû 10 sale bîlasebeb hepsê dê. Dibêjin bira dîsa Kiliçdaroğlu were ser CHP'ê çima dixwazin were? İşê me ji wan tune ew îşê me ne. Îşê we çi ye? Îşê me mesela HDP Selahattin di hepsê de ye. Erê. Di dema wan de hatibû girtin Selahattin Demirtaş. Ew Kiliç da wî bizavêt lê. Kılıçdaroğlu ez naxwazim bikeve ke doğrusu. Ew ki be daha baş, Özgür be daha baş. Ê çima dixwazin dîsa were ser CHP'ê? CHP pê bikeve, nebe iktidar. Evet, evet. Zamankî Kurda dikirin, îca CHP ye. Îca CHP heta seçmî dê biqedîne. Yanî ev ya ez bêjim sê sal berê ev delegasyon kî çêkirin nava xwe de CHP. Yanî astengîkî ji bo ku Özgür Özel were tune bû li gorî wê rewşê. Ev navê çi hilbijartinkî nava xwe de çêkirin Özgür hat Özgür Özel hat li serî. Wê demê kêmasîkî hebûna pêwîst bû pêwîstekî Kılıçdaroğlu veya evê ku wî piştgiriya Kılıçdaroğlu dikin bigotana ev tiştekî ne di riya xwe de heye ev navê çi hilbijartina we de şaşbûntîkî heye. Ji ber wê nawayê ez divêm Kılıçdaroğlu wana neheqî li Özgür Özel dikin. Özgür Özel pêwîst e ku niha ev ji ewka xwe serokatiya xwe berdewam bike.